Pêşmergên Rojava xuleka meşq û rahênanên serbazî bi dawî tînin. Ew amade ne biçin sengeran da ku rûbirû çekdarên DAIŞ bibin li Başûr û Rojavayê Kurdistanê. Em amade ne em herin ser sengera jî, em şerê dijmin bikin, şerê ew DAIŞî, em amade ne ji bo şerê wî jî bikin û em amade ne, em hazir in, em hêvîdar in, em herina Rokê ji roja em vegerin Rojava û herî me vegerin Rojava. Em hezir in bi nahiya bidewî û silah em kamil in û em dixwazin em spasiya mamosta û dobatê xwe dikin. Em hezir in ku em herin sengera mil mil em pêşmerge re em şer şerê xwe bikin bi her çar parçeyê Kurdistanê. Ji sala 2012 were ev e dehemîn xula meşq û rahênanê ye bo pêşmergên Rojava dihête vekirin. Hind ji wan peyam vê hene ku arasteyî xurtan dikin. Û em bi hêvî ne cimeyê xortên me yê berê xwe din ji derve vegerin û bi erkê xwe yê netewî rawin û gel birayên xwe yê dîtir şer bikin da em axa welatê xwe biparêzin û em ala xwe ya rengîn bilind bikin jor. Ema alayê xwe li kemal bi êwey dispêrîn, parastin li estûyê êwe ye. Pêşmergên Rojava di nav leşkerê Roj ku ser bi fermanda Zêrevanî ve ye cih digirin û di şerên rûbirûbûna çekdarên DAIŞ de li Başûrê Kurdistanê 31 pêşmergên Rojava şehîd bûne. Di hemî çalengiyê ku nûke wekû Zêrevanî em tê de beşdar bûne, rolekî pêşeng hebûye li dijî DAIŞ û qehremanetiyê mezin kirine û bi rastî jî yanî fîdakariya we û dilsoziya we û cesaretê wan a yanî hemî rojek roj bo rojê evana hemî dê bine dastan û dê bine çîrokên qehremanetî û. Di xula dehê ya meşiqkirina pêşmergên Rojava de 368 kes bo mawê du mehan hind meşqên serbaziyên cûrawcûr dîtîne. Pêşmergên Rojavayê Kurdistanê li Başûr meşq û rahnanan dikin da ku bi şêweyekê mukamtir rêpirî çekdarên DAIŞ bibin. Lê hin ji wan dibêjin em li bendê ne derbazî Rojava bibin da li wê rê jî şerê çekdarên DAIŞ bikin. Eyûp Nisrî Rûdaw, Serbazgeha Xenis, devera Şêxan.